شەوا باش چاغا بخێر کردên Anatolya navîn kî melikî temaşe dike çaqa we gîştka bixêr silav û rêz ji we gîştkara hîro bernamekê taybet em dîsal pêşberî we ne ez û hevalê xê Mehmet Gezen em ê bero hîro bernameyekê baş parva bikin wek hûn jî dizanin pêkan roj bi roj mezin dibe malbata me pêk ene zêde dibe hêjmara me wek hûn dizanin pêkan yani ji bo Kurdê Anatolya navîn hemû berpirsyarî dike em jî dixwazin hêjmara me zêde bibe dengê xwe bigînin her cihekî her roj min got em mezin dibinê hîro jî hevalê me Mehmed em ê hîro bi hev re pêşkeşvanî bikinê hevalê me Mehmed jî hîro nû dest bi pêşkeşvanî dike ez dixwazim bi kirtasî xwe bide naskirin piştî wê jî em ê dest bi bernameya xwe bikinê kerem ke Spas hevalê çî de silav û rêz ji temaşvanên Pêkan TV ra ez Mehmet Gezen ji heclara me ez li Danimarka jiyan dikim herî pêşê ez dikarim ji malbata Pêkan TV ra spas dikim havalan fırsatke van dana me em bi avayekî hevaltî û bi dilî germ îradek dan baverîk çêkirin ez ji pêşerozê de dikarim ji vê îradê ji vê baveriyê bibim bersiv pêşerojê de ez dixwazim bername li ser çend û huner çêkim li dijî asimilasyonê ji bo zimanê Kurdî ji bo çend û huner Pêkan TV rolekî xwe baş dîlîze gerekekî hemû her kes ki piştgirêtiyê Pêkan TV bike xwedekiriniyê jê re bike çunki xwedekiriniyê Pêkan TV xwedekiriniyê xwe ye xwedekirina zimanê belê tawça min got yani hemû li Xwedê derkevin Xwedî derkevin li Pêkanê belê xwede derketin xwede derketina xwe ye xwede zimanê Kurdî çend û hunerî ye derî vekiriye gerek hemû heva di Pêkan TV de cî bigirin xebata bimeşînin tu müşkiliyetî tune sazîkê baş e mîna kutî gerek em rê xwedî derkevinî ti pêşerojê de ez dixwazim bi ruhekî kolektif bi ruhekî hekwarî û bi avayekî hevaltî dikarim bername çêkim û bimeşînim ez bawerim em ê bi serkevînî liha ez vê tiştî dînim ziman li dawî ez ji malbata Pêkan TV ra ji xebatkarên Pêkan TV ra serkeftin dixwazim spas gelek spas tu jî bi xêr hatî serçava hatî malbata Pêkan TV wek te gotî gîlî li Pêkan TV xwedî derkevin û kîj çi ji dest ve te bi hev re alîkarî bikin hîro meha Ramazanê wek hûn jî dizanin meheka bi qîmete ji bo me Kurdên oldar me xwestem hîro qala fitra zekata bikinê qala Ramazanê bikinê ji bo wê jî me du nîvanê bi qîmet hîro ji bo we hazir kirin em dixwazin nîvanê xwe hûn ser ekrana Perva Ünal Federasyona Lêkolîna İslamiyetê Mezopotamya Rifat Akter û ji bo heyva ji rêvebirê heyva Sorê û bi xêr hatin serçava hatin Serçavnêşî xwedişte razî be spas dikim Xwedê ji we jî razî be ez dixwazim destpêkê Perva Ünal xwe bide naskirin û endama Federasyona Lêkolîna İslamiyê Mezopotamyayê ez dixwazim hinek qala ji me re Mia Fed
چیه جبو چی هاتی آوا کرن هنک جوار و قالا جمرا تنگ زلال بکی ای باش به کرم که بله. ایوار باش و همیان ره از پروا اینال وکاکو تجیگو هفسروکا فدراسیونال اکولین اسلامیه مزبوطامیا ما خلقی باتمانه مل استانبول جیان دکم جبو کوه گازی مجیکر پرسپاس دکم انشالله برنامه کی خوش و بخیر در واسطه از استاد ببیجم هیویا خوش ببیجم استاد دست بکم ها پیشی از خوازم بیجی ببیجم ایرو دایکا آشیتی یک جوانا دایکا روشن قضا در باز کریه و درمایجی زیده باش نینه ویگا دیو مقمه دیه از پیشی جره بیجم خودش فخیری بشینه جبر درکه ده از پر خمگین بوم انشالله هم خبراویه بخیر جی بستینن آمین هم جوار پکند بین خدا شفا خجیر بیشنه ایشالله یه خلاص به آمین انشالله بله فدراسیون خو منو آوا کریه 25 Aralık'ı berfanbar هیچ مخابن وان مهی خوشی باش نزانم بکار بینن جبر کو پرورده متنه دیسه جی برخود دن شکر 25 Aralık هده ما کنگره خو دانی و ویگا او کامنویه رمضان جهات هنک ام بف رمضان ویجی مشغولن بله دامزراندنا فدراسیونا me وکا کومش زانن دوی گنگشی روشحالات ناوین ده کوچخال تشلی قومه دجمنیا لسر براتیا گلان و اولان ده باوری جعالی اقتداران گلکی هاتیب کارانی بله ام تبجی بیازان لسر ناوی اول هر ظلم و قریجی بدست باورمند میجی کولد بیجن یا تدی کوهج میجیان آزاد نبیه هاتیه کرن مخابن حل بکی اول جواک آشتی آوا جبو جواک آشتی آوا بکه کد سوره یونس ده دبیجه خوده و با گازی بال وار آشتی دکه ام بوی باورن گره ام وی آیت هانه پیک بینن مخابن گنگشی کی اوسا روشالات ناوین هیه کی ام تفجی عاجزن انجا جبو کو جواک آشتی آوا بکه به تایبت جی به مظلومان ره بدلن گران دایه جی ام ای باورمنده کو حقیقتا خدا تعالی چوا رجع اول کوشاندیه ام بوی باورن کو ام گره واره آشتی آوا بکن و ام به مظلومان ره بنجی انجا اف جداهیک دنابرا اولا گل یا برخوادیر و اولا اقتدار شکریه همو سلوگان و رزکن اول جی جعالی مقتدران هاتیه دزدین جی او بله. دخبتین بخابن جبر ویا ارمانجا دامزراندنا فدراسیونا ما یک جی اوه کو اول و اولداریان و همو جارگون اوله جدست اقتدارا قریش درخینن و اولو باوریه بینن سر واتیا وی رسنی اورجینال کد ویژن ام بله تخوازن بینن سر وی اولو باوریه بده باوریان بده خودیه خوی اساس یعنی او کامه اوه ده مزپوتامیا دجی والاتیا براتیا اولان و اولداران هیه کسایتن باوریه خوش بو آشتیه براتیه و مروباتیه بکار بینه و بس نه اولا خواتنه اولین وکی دنجی بده جیاندن و ببوک پر تدید بیا köprü برا براتیه دنابرا خود چیکن دیروک اف تجربه دایه مکو ام تکلیه اولیج دسته اقتدار دور بخن حضور و آرامیک به همپا اوی درکه هولی کو ام بیهانی پیک بینن شرو پفچونین قریج اوی بداوی ببه بی هوای انشالله آمین ام بی آیت هانی کو یونس 25 داد ویجه خوده و گازی بال آشتیه دکه واره آشتیه دکه دارالسلام
ام گرویه هانی آواکن ام بی باورن او فدراسیون اما جی آرمان جاوی یک جی اوه gelek baş e yani tane ne ji bo ol İslamiyetê ji bo xwedê kî çi dike kijan ol dibe bira bibe بله yani بله dixwaze bibe pira hemû oldara yani بله بله gelek baş e gelek tiştekî balkêş e bi rastî jî bi qîmetê jî ez dixwazim bi hevalê xê Mihemed dim nîvanê me Rifat Akter jî bi rastî pir nixweş e hîro dîsa jî em neşkena di nîhat gelek spas dikim kerem ki ji we re yedin tu pirsê xwe berdewam ke heval Mehmed هجی نیوان خسلاف تکم اجانب تبیجم بخیر هاتن برنامه پیکان تیوی اج حوالی رفات برز رفات اختر از خازم آرمانچا رخستنا حیفا سور چیه تودکاری و جمرا کرتاسی نقاش بکی Ez berê tevayî guhdarvan û temaşvanan birêzdarî silav dikim. Mêvanê wê hêja ji li Îstanbulê tevlî weşanê bûye û ji bo agahiyê wan nirxê wan zelal em wana jî pîroz dikin. Gelek tiştekî bi rastî jî qîmet hat gotin bi rastî jî rojhilata navin de ev tiştana bi rastî jî bê zelal kirin. Ev mafêm nîne ser olî bafim lê wek saziyê hêva sor jî carna em xêra jî kom dikin, carna xêra jî belav dikin. Yani çibekî nekî jî wî alî da jî mecbûr gelek têkildarî bêçêkirin. Na hêva sora Kurdistan 1993 da hatiye avakirin. Çend hevalê me, çend rêzdarê me, pêşengê me wî saziyê alîkariyê avakirin. Zwana dixwazim çendan navê wan bibêjim. Wana ji çûne rehmet ez wan rêzdarî ji bir tînin wek Xalê Rifat, wek Xalê Herbîjî, wek Heval Musa, wek Apê Şîrên û her wiha ew çend pêşengê me nodûsiya da dest bi xebatê li bajarê Boxmê dest pê kirin. Êcar dibêje meriv dipirse çima hêva sor hatiye ava kirin. Navin zanin her welatekî de her gelekî de sazî alîkarî hene. Êcar hûn zanin Kurdistan bûye çar perçe û çar perçe Kurdistanê de her tim êrişên dewletên dagirker ra rûbirû maye. غêr jî ew bêjim afet û tofanên xwezayiyê bêhtir zêdetir zulm û zoriya dewletên dagirkarî hebû koçberbûn, talankirin, kuştin, qetilkirin bi her avayî qetliamê bi her awayî re rûbirû mane. 200 sala zêdetir e li ser erdê Kurdistanê seranserî bi vî awayî gelê me bi zor û zehmetî de maye. Ew pêşengê me êcar hevde dîtin ki lazim e ki saziyên alîkarî bên avakirin ku ew însanên bike ku çar perçe Kurdistanê êrişê re rûbirû maye, zilm û zorî re rûbirû maye bên alîkarî kirin û hevce dîtin ki ew sazî alîkarî kirin. Niha her gel de her welatê de gelek sazî û dezgehên wî welatî wî gelî hene. Em ji wek saziyê hêva sora Kurdistan dîroka Kurdistanê cara yekemin e ev saziya alîkariya ji hatiye avakirin. Bi rastî jî yani her çawa dibêjim her beşên Kurdistan her sazî û tezgehên Kurdistanê ser xebatê xwe de ser beşê xwe de karê xebatê xwe dimeşîne ku lazim e jî wisa bibe. Lê em ji wek hêva sora Kurdistan ez bixwe jî 24 sal e nav xebatê hêva sora Kurdistanê de cih dikirim û berê wî jî karekî din jî karê din jî karê ser çand û henera me dikir. Ama niha 24 sal e bin xizmetê gelê xwe de ne û em dixwazin gelê xwe re heta dawî jî imkan û derfetê me em alîkariyê xwe ya jî xizmeta xwe berdewam bikin. Her bijî mamosta gelek karekî pîroz e bi rastî heval Mehmed herhalde dixwaz tişkî bê kerem ke Her hejî ve münasebetî şehîda heyvasora bîranînin lê hevalê Rifat jî xal kir tabii vê hevciyetê rexistinê jî
tiştki barkeş bu spas bu agarite de mavi hak dedim havali çiğdem. gelek spas em Tişteki böj mi despek Kerem ez baba bakın Tamam. bir akır temaşavanın u gudarvanın pekanı sıravır hürmeti hoş düşünüm em gelek kıymet cidden u çapameni azat yani çapameni medya civakiye em gelek giringe em gelek spazibin em derfet imkanı onu dedim ben. Kerem ki. em jî dibînin yani gelek spas ji ber ku hûn jî hatin milletî me ji bo ve tiştana agahtar bikin wek hûn jî dizanin em di meha Remezanê de ne yani mehaka pîroz e bi rastî gelê me rojiyê digre re jî em dibên ma bi xêr be rojiyê we gerçî derbas xwe ez dibên 15 roj zêdetir jî bûn yani milletî me divê mehê de bi rastî zêdetir xêr xesenatê xwe dikin em dixwazin yani ba kesên dixwazin xêrê xwe bîştin hêva sorê çawa têkiliyê kevin bi era hesabê we hene yan jî hûn çawa dikarin bi milletî me re têkiliyê kevin ku çend kesa dît program mesela li ser min parva kiribû çend cîha xwastin got paypala wan heye hesabê wan heye çi heye got em dixwazin bi wan re parva bikin min got hûnê di bernameyê me de bibîzin mamoste ji we re ji bo wê we agahtar bike çi dikarin çawa bere têkiliyê kevin Nabere ez bir tişti böjüm dema Ramazanê münasebete Ramazanê em Belê oldarın gelê Müslümanca em pîroz dikin rast dema fitre û zekatê de çawa ez bêjim welatê din an jî gelê din xêr û bêrê xwe ji bo saziyên alîkarî re dişinin em jî benda sazî alîkarî yan jî benda em fitre û zekatê gelê xwe de ne. Yani hesabên me ser internetê meriv hêva sora Kurdistan bide her hesabê me PayPal bi her havayî tê xuya kirin û berê ji zanin ji bo Rojavayê Kurdistanê me kampanyayekî seranserî me dest pê kiribû li wir ji me parve kiribû. Hem televizyonda hem bi rojnaman da hem ji medya civakî de me belav kiribû. Yani eğer li best işte gidince böjüm li mivanên me ya jî xêrxwazên me jî Türkiye mixabin nikarin hesabên me alîkarî bişinin berku ew qedexe û yani Avrupa dijîn Avrupa tane dikarin Belê Avrupa dijîn Avrupa jiyan dikin ne tene Avrupa li ji xêr jî Türkiye ya jî Rojhilata Kurdistan ez böjüm gelê me Rojava û gelê me başûr bi rastî jî yani Rojava taybet hevcey alîkarîne başûr mümkün hevcey alîkarîne li dîsa jî yani meriv Bakur û Rojav û Rojhilat meriv niha mukayese bike başûrê Kurdistanê gelê me dîsa baş e bi rastî jî imkan û derfetê xwe ji bo Rojavayê Kurdistanê gelek seferber kirin yani ew alîkariya seranserî dünyayê xêr ji Rojhilata Kurdistan Bakurê Kurdistan û êdin hemî ji dünyayê karin ser hesabê me internetê de karin alîkariya xwe yer wek fitre wek zekat alîkariya xwe bişinin wî halde pirsgirêk tune ev yek duyemîn xebatkarên me her welatê her bajarê de hene eger em tenê ne Almanya rast e Almanya destpêka hêva sora Kurdistan damezrandir e li niha navenda Avrupayê gelek deveran gelek em bêjin welatan wek Fransa wek İtalya wek Avusturya Swîsre Norveç Danimarka Swêd Holland Belçika bi her avayî û heta Kanada heta Amerika heta Avustralya heta Japonya jî têkiliyê me hene saziyê me hene eger ew bixwazin dema Ramazan û fitre û zekatê xwe bişinin ona bêpirs kanin bê problem alîkariyê xwe xêra xwe ji me re bişinin em jî bişinin gelê xwe re ev yek duyemîn em xebatê me got biya ser hesabên wekî din jî em zerfa jî belav dikin dema Ramazanê ji bo fitre û zekatan zerfê me taybet hene ji bo hêva sora Kurdistan atiye avakirin û çêkirin çapkirin
em her welat û her bajarê Kurdistan pardon Avrupayê xebatkarên me bi destan jî wek min jî ez jî zarfanan cem hene mamoste dikarî nîşanî me bidî zarf hene cem te çaxê misade bidin ez herim bînim eger misade hebe tamam kerem ke hetingî videoyekî me ji bo hêvesorê bû rêjî kerem xwe dikanî ji me re wê video bimêrnî heta hevalê me rifet tê hesabê PayPal'e ez bawerim Mobil Pay kesek dixwazin rêjî gelek spas ew ciyekî ve xêr xesanat jê re kirin ez bawerim ew jî zarfek û milletî me dixwaze pê bişîne bawerim ka dikarî nîşan bidî ev zarfana bi vê awayî bi taybet tên çapkirin mirov dikare li ku peyda bike wana ewana xebatkarên heyva sor yan jî hevalên Fransê hene wana navê sazî roja sorin yani hem numre wan serî tê de heye baş Paşi zaten navê wan paş navê wan ciyê ku dimînin çıkar alîkarî dixwazin bidin wî jî dinivîsinin û tên girtin ev zarfana bi sê kesan da tê vekirin yani ez karim vî bi rastî jî bibêjim bînim ser ziman ku bira millet fikara neke wana her tim bi sê kesan tên vekirin tu kes heqê wan tunekî bi tenê ev zarfana vebikin yani ser vî bilêzin ez bêjim xerabî bikin wê çaxê ev insana niyetê wan xerab e meriv mixabil vî tiştî bibêje yani meriv kanî bana bi mal bajar yani jî dukan bi dukan ziyaret dikin mala ziyaret dikin ez bixa 24 sale vî xebatê dimeşînim nav kolanan da me nav gelê xwe da me bi vî awayî em alîkariya xwe kom dikin wakî din jî ser hesabê dişînin
Tiştê dilê dîce ez bêjim ji bo ser Ramazan û ser cejna Qurban ez taybet bêjim berê ku em alîkarî وی مجاره هم هنک baş baş هنک Baş. میوان خی پرمجی tamam sersene مهنا بپرسن Sersene. اول محمد از خازم وگرم بریس پروین الجمرا باسا آرمانجا دمزران دا فدراسیون کر به گردایی از خازم و پرسکم فدراسیون لحرم مزوپوتامیه چه والهی به دمزراندنی تجربه دکاری و تنگجمر وک چه والهیه وکا کو مگاودنه جیگو او جهف و قطاندنه ام دخوازن ویا هانه جهوله راکن ام ببن یک کو ام هف پیمانا اما پیمانا مدینه جی کو ام دنیرن امید بینن ام آیتا حجورات سیزداجی ام دنیرن امید دبینن کو ام bahsa İslam bibkin gere bingaha me yani kaynağa me daha doğrusu çavkaniya me Kur'an be o ayeti Xwedê kolwê derkê Hucurat 13 gelek ayetek balkêş e û em bi wî gere emel bikin em wî ayetê pêk bînin kolwê derkê dibe min we ji jin û mêrekî afirand û ji bo ku hûn hevdû nas bikin me hûn kirin millet û qebîle li cem Xwedê jî dibe ya herî bi qîmet ê ku bi teqwa ye teqwa jî çi ye ê ku berpirsyariya xwe dizane berpirsyarî jî ku meriv ji derdora xwe berpirsyar be ji xwe haydar be hişmendiya meriv hebe û meriv ji derdora xwe haydar be ka gelo غەینی من ئینسان ez tiştê ku ji xwe re dixwazim ez ji wan re jî dixwazim naxwazim tiştê ku ez dixwazim ji min re pêk were heq hiqûqê min ez ê ne ji xwe jî yan jî ê ji xwe jî ez ji wan re jî eynî wî mafê dixwazim yan naxwazim heq wan hediya ye ku me re berpirsyariya xwe bizan be û bîne cî dibe li ba Xwedê ê herî bi qîmet ê ku bi teqwa ye yani ne meriv cinantî ne mêrantiya meriv ne em ji kîja olê bin ne em ji kîja milletê bin ji qewmê bin ne ê ku bi teqwa bin ê ku berpirsyariya xwe bîne cî eviya ye li ba Xwedê ê herî bi qîmet ê in made Musa em gere vî ayetê pêk bînin ku Resûlê Xwedê jî gava çûye Medînê li wê derkê bi wan gelê hananrekî ja ol be gel be di wî erdnigariyê de ê ku jiyan dikin bi hevdû re wî peymana Medînê pêk dîne wî peymana Medînê çê dike bi wan re inca girê dide hiqûqê jî yani tenê ne ku hema va meviya çêkirina her yek wa mafê me eviya ye vaviya hanê jî daye nivîsandinê gava meriv lê dinêre li wê derkê ew ka sereke edalet e di wî peymanê de edalet gava hebe edalet hebe wek hevî jî heye wê li wê derkê bêhiqûqî bêdadmendî jî pêk nê newsa ye ya dinê me'rûf yani ku bi tirkî dibên ortak iyî ya tiştê baş çi ye em li wê derkê bi hevdû re di vî erdnigariyê de pêk bînin ya sisiya aşitî sulh di İslamê de ji xwe aşitî esas e şer arizî ye yani geçici ku dibêjin şer arizî ye ê esas gere meriv bi cî bîne û wî warê hanê bike warê ewlehiyê warê silametiyê ciyê ku em lê bin eger ku ez bibêjim ez misilmanim gere ez vî pêk bînim û ümmet ku dibêjin ümmet jî me pir wî xapandine mixabin ümmet tenê ê ku misilmanin û hevdû bigirin te dît gotin ya
ümmeta Muhammed. Aslında ümmeta Evet. Muhammed gavan marvled nere Medine elwe der ki buan gele hanan re buan ole hanan re hevdure vi peymane çekirne demek ümmet ekod aynı erdnigariye de jiyan dike her ki dibe bire bibe ve hevdure kobkar bin vi erdnigariye de jiyan bikin. Ümmet evyaye. O evya jî maddeki Medine'ye. Önce em jî dixwazin aynı wiya hanê bikar bin bibêjin û insana hişyar bikin û wiya hanê li Mezopotamya dibêjin ya li vî rojhelata navîn ku hewqa gengeşî, hewqa şer, hewqa pevçûn çêdibe piçek insana hişyar bikin û bînin ser vî esasa hanê. Em viya hanê dixwazin bikin. Hevî ez vî ayetê jî dixwazim bibêjim Maide 48 de Xwedê dibe min bixwesta min êwe tek ümmetek bikire yanî tek milletek bikiraye. Ama Xwedê Teala xwest ku em cûre cûre bin. Ol cida be, reng cida be, ziman cida be. Xwedê wisa xwestibe ne hedê me ye ku em bêjin bire tenê ümmetek be, tenê milletek be, tenê zimanekî be. Belê. Yani tiştê bi qîmet te gotin. Em nihat meher ama rojiyê danijî ez dixwazim dibe em 11 meha dikin dixin kêfê xwe dinêrin. Dibê li mehekê jî em bifikirin ku feqîr fuqara hene. Ev çi tiştekî yani mirov tene mehekê gerekî feqîr fuqara bifikire yani. Tene ne feqîr fuqara jî yani nefsa xwe ji bo mehekê mirov dikane terbiye bike. Bu tê çi wat heye? Hûn çawa dikan şîrove bikin? Belê. Ev ya jî hemen ayeta koster rojiyê hatiye ku meriv lê dinêre ayetekî kin lê wisa biwate. Li wê derkê dibe gelî kesên bawerî anîn. Rojîgirtin weka ku li ser yên beriya we hatû ferzkirin li ser we jî hatiye ferzkirin. Ji li vê derkê sawm derbas dibe. Sawm bi mana girtinê ye. Girtin meriv xwe ji xwarin û vexwarinê tiştê nedigire lê belênce ka gelo meriv xwe ji tiştê nebaşî digire yan nagire. Inca ev xwarin ku meriv xwe jê digire aslında ev rojî girtin rojî gerek xîtabê mêjiyê me bike, eqilê me bike, ruhê me bike, qelbê me bike ku me hişyar bike. Em hişyar bibin ku inca em ji derdora xwe jî fehm bikin. Ev hişyarbûn gava ku çênebû bi me re Resûlê Xwedê dibe tenê birçîbûn û tîbûna wî jê re dimîne. Hişyarbûn jî ayetê de dewama wî de dibêje kî dibe bi hêviya ku hin xwe biparêzin. Xwe bal teqvayê ve bibin aslında. Yani Xwedê dixwaze ku em teqwa bibin gava dinê ku migot ku em ber pirsyariya xwe bizanbin. Daha em şuura me ve bibe û em xeynî xwe em hinekê dina jî bifikirin û em wî rojiya hanê aslında li me tesîr bike. Gava ku em sade ji xwe re tenê mîda xwe em êvarê kamê çi fetariyê de em ê çi bixwin û ez bêhal ketim û ez bi rojî me hinek ji wana êdî aciz dibin ew yani bi min fehma ew hişmendiya rojiyê bi wan re çênabe. Ew hişmendiya rojiyê gere bi meriv re çê bibe ku şuura meriv ve bibe û meriv farkındalık ku dibêje. Belê. Çê bibe û meriv ji ê feqîr fuqara ê belengaz ê dibinê zilmê de haya meriv zêdetir ji wan çê bibe. Rojî gere li meriv wisa tesîr bike. Ez wisa dibêjim. Gelek spas. Spasın hevalê perva ne hevalê Rifat ji bara tengê bahsa faaliyet heyfa sor kir. Ez dixwazim vê ji hevalê Rifat bipirsim vekî rêkistinek li Ewropa hûn çawa bi koordinasyonê xwe heremê yên li velat û velatê din çê dikin.
تتکاری تنگیج بحثا وجمر بکی. Yani sersaziyê me yan jî biyaniyên dibêjin. Ez gerek نه ای سر سازیه sersaziyê. سر سازیه Ez tiştekî din jî bigotana ji bo zekat û fitre yani destpêka meha Ramazanê em berê wek saziyê hêva sor ji kîjan beşê welat hewcedar e ku her çarparça hewcedar e lê îca li vir acîliyet dikeve pêş ji ber vêkê em bana mesela mînakekî ez bidim îsal tenê ji bo destpêka Ramazanê de ji bo rojavayra 135,000 euro alîkarî aboriyê me şandiye ku awana xebatkarên me hêva sora Kurd ê rojava awana dikin wekî paket mal teslîmî wan bikin. Ev tişta Bakurê Kurdistanê jî pêk tê. Li muqabil Bakurê Kurdistanê berê me dîmenan nîşan dida û ser zulm û zoriya em bêjin devletê tek ji ber vêkê em nikaribin ew dîmenana biweşînin. Lê wekî din jî ji bo rojilat me îsal şandiye qederê 40,000 euro ji bo rojilat me destpêk de şandiye dîsa xebatkarê me li vir heye dîsa paket mal bi mal digerin awana belav dikin. Ev tişta bûye çand cemme û cejna Qurbanê jî yekî dest pê nekiriye berê mehekî em dîsa alîkarî aboriyê dişinin hewcedariyê çarparça Kurdistanê acîliyê çi derê hebe xebatkarê me li bir mal digerin ew paketana ya ew hinceta belav dikin. Îcar ser pirsê heval yani me got destpêk li Almanya destpêkiriye saziya alîkariyê ew dewletên ku welatên ku min nav hanî li vir jî xebatên hêva sor yan jî saziyê hêva sor yan jî wekî hevbeş xebatên hevbeş dimeşin wekî roja sor ez bêjim li welatê Fransê Avusturyayê ew nûvebûne carekî din ewna çêkirin ji waran re em diyalog tê de ne em kampanya xwe wextê dest pê bikin em ji waran re jî em digirin û distînin nêrînê wana jî digirin ew kampanyakê ez bêjim acîl heye dibêjin bi lezgin kampanya lezgin em binav dikin awana seranserî Ewropayê ji dünyayê tevayî em bi hev re karê bi hevbar dimeşînin çil dikeve em bêjim destê wan çil bikeve destê me yani ser hesabên yan jî paypalên ê me ve welatê din Ewropayê jî hevbeşên me sazî me hêva sor wekî roja sor jî tê daye awana jî bi aliyê xwe de alîkariyê xwe dişînin lê taybet giranbayî ser Almanya ev tiştana dimeşin yani her tim tekildariyê me hene û carna em bêjin civînên em bêjin taybet da em carna tên cemhev yan jî berê konferansê me Ewropayê tevayî me çê dikir na her welat bi serê xwe konferansê xwe yan jî em bêjin kongre xwe bidar dixîne yani bi vî avayî kar û xebatê me hevbeş dimeşînin. Eger hûn dixwazin mesela misalek bêjim gelek ez naxwazim dema heval jî bigirim çünkü ev bi rastî jî niha dema Ramazan e mavî zêde ye ber ku bi rastî jî rojilata navîn de çawa ev tiştekî nirxanî ser ziman giringiya wî tiştî gelek heye yani tenê li vir olekî jiyan nake her ol li vir jiyan kiriye û destpêkên û çavkaniyên ol ji li vir derketiye ji ber vêkê tiştekî parve dike bi rastî jî gelek dîrokî jî na proje me hene gor proje em kar û xebatê xwe dimeşînin mesela misalekê bêjin projeyê alîkariyê lezgîn çawa em bêjin êriş yan jî şewat yan jî av serdagirtin koçberbûyîn awana alîkariye lezgîn e yani projeyê alîkariye lezgîn e wekî dijî projeyê fitre û zekat hene projeyê zarokan heye projeyên dayîka aştî hene projeyên tenduristî hene projeyên girtiyên hene projeyên nexweşan heye projeyên hînê jî xûçk û biratî berdewam dikin
لما يني فهمتي خلاص كري اللي هنا قال لك مالبطنها او بروجي كما دست بكربو كان سلام بري او خوشكو براتيني بردان بكي هوجداري هنا كي باكوري كردستان کوچبر بون هنی هوجه هر علیکاری دا ولا بردام دکن او yani bir avayı proje nexweşxane çekirin heye proje ez bêjim dibistana çekirin heye û gelek proje re ona her tim meşandin eğer bir باشه gelek tiştên yani min dixwastî ez pirskim te navbera de gotin proje xwişkibiratiye ez dixwazim ji mamosta perva bipirsim niha wexta zekatayê wexta fitrayê wek mamosta jî wanî ziman gerek mirov zekat fitrê xe destpêkê bike de dikare kî dikare fitra zekata bide li kê dikeve em dibîn li kê nakeve tu hinek dikarî ji me re qala wê bikî yani ez dibînim mesela millet dibê min fitrê xe ji Afrika re şandina îşterûdarê kanî çêkirine nizanî yani ecebe rast e ne rast e resimkî jî li kêleka wê dişinin dibê min niha kanîkî çêkiriye û Afrika niha sayê te de avê vedixe yani ev çi qes rast e çi qes mirov dikare fitra zekata xe bişîne ji kê re Belê di sedeka de fitra zekat de ê esas pêçî ê nêzî mariva ye ê nêzî mariv ku me wî ewle kir me wî temam kir encam dikarin ê dûrê xwe re jî bişînin ev ya esas e em vîya bizanibin destpêkê feqîr fiqare xwe re gerek mirov bişîne belê hehe ê xwe re ê nêzî xwe re ê nêzî xwe qesta min yanî ê xwe re mariv bişîne ku meriv ê wan qedand me wan ewle kir înşallah bire nemînin feqir fiqareyê me çunkî di Qur'anê de dibe bire ev pere ev zengînî dewlemendî di nava hineka de neçe nê dibêje di ayetê de ev çi wateyê yani evan zengînê hanan ê dewlemend demek ki bi heqî nadin fitra û zekatê xwe sedeqê xwe kî hêje jî ê feqîr hene mixabin em tev jî dizanin hinek zêde feqîrin hinek jî zêde zengîn hene ew di wan malê wan zengînan de heqê wan feqîr heye ew feqîr sedebê wan zengîn e feqîrin ew bi heqî çunkî zekat û fitrê xwe tiştê xwe nadin vêga fitre zekat jê re miqdarek danîtine fitre bêjim li vêga li Tirkiye 240 ce min tiştek dinê seh kir li alî me li hêja jî ser genima datînin ku genim 2 kîlo 3 kîlo genim hêj nake 100 banot jî êka ev ya hanê heq e çima herî hindik meriv hesab dike ol ser wî dimeşe ji xwe ku ew kes mixtac be tamam fitre tamam yani mixtacek ku fitre jî nikaribe bide bire nede lê belê rabin ser 2 kîlo genim jî ne heqê Xwedê ye 240 jî ew jî herî hindik wê were hesab kirinê ew kes çi dixwe çi vedixwe jiyana wî çawa ye mecbûr e li wî gorê bide gava rabû ser wî herî hindikî hesab kir fitra xwe wî çaxê ew fitra xwe bi cî nehanîtiye zekatê de jî aynî wisa çilîyek kotê gotin ê herî hindik e ew kes gere li jiyana xwe dîse binêre jiyana wî zaf xweş e lê belê gava tê ser zekatê diçe herî hindik çi ye ser wî hesabê dike gava wisa hesab dikin dîvana zekat û fitrê çi ye yani dego berek gorê genim hesab dikirine ne wisa belê li gorî genim hesab kirine dîvana wê çi ye mirov niha dikare gorê çi hesab bike dêga euro hene dolar hene mirov ser hesab dike belê em gerekî vêga Qur'an ji me re perspektîfekî datîne perspektîfek datîne û meriv li gorî dewra xwe gere wî li gorî perspektîfê van tişta li gorî dewra xwe bigorîne
em hêja jî rabin ser genim bidin nabe neheqe newsaye بله inca aslında ew alimê me yî berê ku vî ew kê danîtine genim mewîj xurme wisa cûr be cûr li gorî duruma meriv aslında gotine hûnê bidin lê ez seh dikim ew mewîj û xurme nayê hesabkirinê wîya dev jê berdane hêja jî ser genimê çê dikin çi ye genim erzan e genim perekî hindik e ê ka madem wisa win dibên em ê dîsa û sal wî gorê bikin nexwe ser mewîjê li ser xurmê çêkin na em wî jî çê nakin em çin ser genimê çê dikin ew li vê derkê em diravin aslında بله em wî berpirsyariya xwe tedî Xwedê Teala min ayetê de xwentiya got ez hêvî dikim ku win bal teqvayê ve herin hişmendiya we zêde bibe farkindaliqa we zêde bibe ku em ranebin mîna alavere delavere nekin ser wî herî tiştê hindik em hesabê nekin û em got ya em ê bidin pêşî ê nêzî xwe ku me ê nêzî xwe tev qedan înşallah birev qede nemîne inca em dikarin ji ê dûrê xwe re jî bişînin lêbelê ku ê nêzî me li wir derkê ma em bêjin wela em ê ji ê dûr re bişînin û çaxî jî nabe ê esas ku meriv pêşî ê nêzî xwe nêzimê xwe merivan e hanan eda bike û hêjnû ya hanê bide belê بله راستی جی مرور gerek va tiştana ber çavara garbas ke yani ev kesek ji Afrika ra nizam ji kadar re pera dişinin bi rastî gerek mirov destpêkê kelek xe binêre ka cîrana min têre birçîye peygamberê Hezretî Mihemed digo eger cîrana te birçî tu têr bî tu gerek wê bifikirî yani tiştekî dibe ew kes me nîne wisa kesin tiştekî datîne dibe cîranê wî birçî gava razê û ew ziktêr razê dibe ew kes ji me nîne بله çi çizgîkî datîne Resûlê Xwedê tiştekî pir bi qîmet e bi rastî belê ka heval Mehmed pirsên te hene dorê bidin te Ez erîn min pirsa pirs nekiriye ji birêz Rifat pirsim tu henharî na ya jî çawa Çava. Başa başa. paşa Min hêz gir. nixweş bû hêz girt paşa herek baş e ger axta me jî hendik mamamız te gerek tu bimînî yani pênce defa betîjî yani pirsa gorî wê işte pirskim ew li kampin şengale û li Mahmûrê pêdiviyên herî lezgî min li kampa çile tu dikarî vetengîjmer ek bikî ûn vê hevcî tê pektînin nînin Na destpêk te got ben dixwazim zû derkevin wê bi rastî jî heval birêz li İstanbulê tevlî wê tiştê gelek qedir qîmet dibêje hêz dide însanan ji ber vêkê jî min jî hêz girt quvvet girt ez berdewam dikim niha kampa Maxmûr û Şengalê jî her tim mijarê me serekî ye per ku proje me boy wan jî hene taybet ê Maxmûr û Şengal mînakê bêjim hûn dizane 2014 de qatliyama mezin ser Şengalê derbas bû em wê demê jî em ketin hevdanan me gelek alîkarî şan û em hînê jî dişînin navî dawî da jî hînê veger çêdibe ê ve digerin jî em gor hewcedariyê wan alîkarî aborî em dişînin ji wan re jî Maxmûr hûn zanin carna netevên yekbûyî alîkariyê carna didin carna nadin hûn hemî jî dişopînin baldarin zaten navîçê çapemenî de nîşan dide li vir her tim alîkariyê me hene ji bo dibistanan ji bo zarokan ji bo tenduristî yani ew projeyekên min behsa kirî wana her tim demdirêjin ji bo Şengal ji bo Maxmûrê jî taybet hînê berdewam jî dikin ewana lê carna tiştên bilez çêdibe li dîsa ji gora wî jî em imkan û derfetê xwe em wan ra dişînin
O dizanın mesela çend sala beri av serdagirtin hem Rojilata Kurdistan başını Kurdistan içi bu. Ma alikariye xoşan varla jî. Dîsa jî 3 salan beri ji nava Avrupa'ya navbera Polonya ve zmar dikim Rusya spida be 10,000 geleme başuri li bir astengman. Me dîsa alikari çünkü geleme çava heval gotubiya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dibêje eger insanên cîranên te birçi be tu têr razî dijme ninî niha ewana jî insanê me ne hatibûn ew sexemê sermayê de li Avrupayê da hatibûn xapandin merkanê rastî bibêje lê nikare derbas bune me destê xwe ji dirê ji wan kir me kamyonan xwarin vexwarin alîkariya aborî her va jî kampên Yunanistanê jî Lavriyoyê jî demekî berê jî me alîkarî ji wan re dişand. Heta nehatibû girtin jî. Yani bi vî avayî ê ku digêje destê me em ewana tên komkirin ji bo xizmetên gelê xwe. Ha tiştê li vir de jî ez mînakê din jî bêjim Medîko Internasyonal heye. Baldera hûn hemî ji we navê wî bîstiye berê awana ê dinace di xebatê dimeşandin Ego navê wê çi ye? Medîko Internasyonal jê re dibêjin navenda wan li Almanyaya lê Yani sazî mediko ji bo çi kar dike? Ez dixwazim ez ewana jî ser ez bêjim dermanan zêdetir wekî dî jî hewcedariyê insana re alîkarî dişînin wara. Ewana jî navenda wan Almanyaya ewana hînê dil re xebatê dimeşandin îcar ewana dîtin parvekirin cihê de ne wekî adaletê vicdan û axlaqê belav dikirin îca wana çare nedîtin hatin cem me me ji wan re em ji wan re bûn alîkarî îcar wana ber çavê xwe dîtin ew alîkariya çawa bi usulê vicdan axlaq adaletê belavkirin û nêzîkî 3 sala ji me re dixebitin. Yani ew alîkariya esasî çawa heval ji gotibiya adalet, vicdan berî her tiştî. Eger meriv vicdan û adaleta xwe wanda bike tu çi xebatê dikî bimeşînî. Tu olî bibe, tu xebatê alîkarî bikî, tu xebatê siyasetê bimeşînî, tu xebatê çandê bimeşînî, tu kîjan beşê xebatê meşînî bimeşînî eger adalet û vicdan li vir tu nebe ev tiştek yani ji bo millet, ji bo gel, ji bo gelên bindest xêrxwaz ninin. Yani bi xêrî berdewam nake ji ber vekî em ji wekî fikr û ramanên adalet û vicdanê tev digerin. Lazim e ku ew vicdan û adaletê xwe her tim em pêk bînin. Eger em pêk ne ji ber vekî em şeffaf dixebitin. Mi çawa gotibe ev zarfê me ez nikarim tenê zarfekî girtî ez nikarim tenê ev zarfa ve bikim û ev tişta bê vicdanî ye bê adaletî ye. Ji ber vekî hem bê baweriyê jî insana fikara jî tînî. Sê insanên tên cemev çi qas alîkarî heye berhev dikin dinivsînin û teslîmê maliye dikin teslîmê hevalên berpirsyar hene ji ber vekî kar û xebatê me bi vî avayî nemeşe ve çaxa em ser nakevin ew kampanyekî bawer bikin em dimeşînin bere heftekî jî bawer bikin em gotibû gor û endamên me dewletên din saziyên biyanîn ew kampanyayê mezin erdeya jî de em bêjin koçber da êrişên dewletên dagirkerî da ew kampanyayê em dişînin dest pê dikin ew alîkariyek em dişînin bi rastî jî matmayî dibin. Dibin ew qas endamê we û ew qas alîkarî we kom kiriye şandiye bi rastî jî wana matmayî dibinin. Yani ez ser pêkanê dixwazim gotinên xwe dawî bînim ser ziman bangewazî dikin dibêjin Kurdên dilsoz taybet li seranser Avrupa, Kanada, Amerika, Japonya, ez bêjim Avustralya jiyana xwe berdewam bin îmkan û derfetê wan ji zêdetir nav Kurdistana çarperçe de hene. Bira tev vicdan, tev xwedî axlaq û adaletê tev bigerin saziyê me ê Kurdistanî tu caran tenê nêlin.
çawa despêk de gotu bu pêkan saziyekî netewî ye bi rastî xizmetê gelê xwe dike çand e, huner e, xizmet e, ziman e anha ji hûn dema Ramezanê de xizmetê gelê xwe dikin lazim e her insanê dilsoz bibin endamê saziyên Kurdistaniyê kîjan beşê xebatê dike bi maşîne li wî alî de ez mixwazim em gazinê xwe bikim qelsbûn heye zayîfbûn heye gelê Kurd lazim e aliyê resmiyetê de fermiyetê de xwedî li sazî û dezgehê xwe derkevin ku em nav netewî da tiştekî statûyekî fermî em bigirin dest xwe ji ber vekê em gelek spasdarin ji we re ew imkan derfetê te we dayê me ez gelek silav û hurmetê xwe mîvanî we re dişînim bi rastî jî aliyê olî de seranserê ser aliyê İslamiyetê de gelek tiştên zelal ku hewceye bêgotin hemî jî got ji biratiya dostaniya gelan dostaniya ev bêjim olî niha bi rastî jî ol hatiye xebitandin ji bo mafên dewletan mafê şefsan mafê aşiretan mafê etisanim ji grupan hatiye xebitandin lê ew olana olên gelin olên baweriye olên vicdaniye olên exlaqiye lazim e her insan bi vî awayî tev bigere ez silav hurmetê xwe jî mîvanê we re dişînim İstanbolê derdorê ve gelên Kurdistanê re hemû re dişînim bimînin xêrxweşî de silav res Ez hêvîdarim ji niha şinda hûn miya fêde de jî hûn têkiliyê xwe çê bikin ez hêtine nizanim ama kêre hîro şin miya Federasyona Lêkolîna İslamiyê evet nizanim têkiliyê ve hêtine ji niha şinda ez bawerim hûn çê bikin kar xebatên baş bi hev re bimeşînin lazim e ku ya herî mühim hîro em çi dikinî bi zimanê xwe bernameyekî çê dikinî ya herî bi qîmet ji bo min ew e hîro ku em qala ol dikinî qala xêr xesenatê xwe bi zimanê xwe dikinî ew ji bo min tiştekî pir bi qîmet e ji niha şinda ez hêvîdarim hûn jî têkiliyê kevin alî ol da jî welî tiştî din da jî hûn ê bi hev re alîkar bibin min dixwast aslında ez bêm têkiliyê we bijîşke bê sînor hêtine lê ez bêm ew jî heye bijîşkên bêsînor re heye ew jî heye wekî din jî ez tiştekî din jî ji we re parve bikim ez bêjim saziyê me yê olî li Ewropayê jî têkilî me here mesela mînakê wexta fitre û zekat tên Hareketa İslamiya Kurdistan ev tişta ji me re radigîne mesela mînak bêjim îsal fitre ser însanekî 15 euroya Awna ji me re radigînin em ji gora wî hereket dikin têkiliyê me hereketan Elewiyan heye têkiliyê me ême êzdiyan re heye ez bawer dikim hereketa İslamiyê têkilî wan jî hevalên İstanbolê re sedî sed hene em bir ser esasî dimeşin ve ona ji têkiliyê sedî sed çê bikin ez wisa bawerim û lê çê nebû merivkanê têkilî ji wan re çê bike qet problem nîne saziyekî Kurdistaniye saziyekî vicdan û adeletê ye tabii ki em têkilî çê bikin û danostanda em çê bikin û xebat xwe serkeftin ji we re bimînin xêrxweşî mamoste tu hatî tem neşkenandî yedin em te birêkinî bi rastî jî xatirî xwe dikarî bixwazî ji mêvana me heta yani inşallah me rojekê din bi hev re bername çêkinî tu nixweş dîsa jî hatî bi me re gotinê xwe parve kirin gelek spas ez spas dikim bimînin xêrxweşî re heval dikarin spas dikinî lê ez temaşvana me pirseke heye dibêjin ev kesin me rojî nagirin ekî pîr û gal û li xweş çi qas fître bidin ez ji pervan îna li pirs dikim بله لترکیه 240 بانوت işte hesap hatiye kirni ve her roj ve jiroje kirevsa ve sire bikin herhalde dora 7000 filan dike ve kakomugo ev ya haneji ligori ku ev kes devlemende nine heri hindik eve ku eğer devlement be yani zengin be حوجه کو بوی قناعت نینه بیر اویاهانه هندکه و از گره لگوری جیانا خو بدم
gelel wî hanê bide berçav û wî ewka xwe fidyê xwe bide. Fitr ayrı ye, fidye ayrı ye, û zekat jî ayrı ye. Sedeka û zekat jî ayrı ne. Fitr ji xwe ew ya hanê meriv tedît be ya sedeka serê meriv be. Herkes ji malbatekî de mesela 5 kes heye ve 5 hebare fitr bide ew ayrı ye. Inca fidye jî çend rojî negirtibe wê hesab bike ser 140 wê hesab bike û bide. Ku nikaribe peyda bigire. Ku bikaribe peyda bigire ji xwe nade. Ku eger nikaribe peyda bide nexweş e, ixtiyar e, nikare peyda jî rojî bigire wê çend rojî negirtiye wê wî li ser 240 herî hindik ser 240 wê hesab bike û bide. باشه اما دوام کنی لی فدراسیون پروگرام خودک ممسکر تشتی بالا مکشاند اسلامی هەواڵ مەمەد بەری وێ هەواڵێک پرسیە دەبێ فیدیە و فترە و تشتێکی جودایە یانی Belê yani navberê wan de çi ferq heye Fitr. heval pirsiyêmiş bo wê hinek Bele, bele. girtin Belê. Fitr meriv Ramazanê de sedeka mîna sedeka serê xwe ku meriv dide ez 240 ez ê bidim. Yani herî hindik. Inca mala me de 5 kes heye ez ê 5 kesa bidim. Ez rojî girtime ez rojî dikarim bigirim yan jî nikarim bigirim. Ferq nake vê fitrê hanê ez ayrı didim. Inca fidye ê ku nexweş e yan jî ixtiyar e nikare rojî bigire wê bedela ku rojî nikariye bigire çend rojî negirtiye wê wiya hanê bide. Li ser herî hindik ser 240 wê hesab bike li Tirkiye. Êdî tedîl Almanya herhalde 15 euroya wî nepirsiye. Êdî çi xas be wê ser wî hesab bikin. Êdî ew jî herî hindik e. berê kerem ke heval Mihemed bibû rastketin navberê سپاس همه هدیه بر داوی برنامه کردنی زمان مجبور نما از کرتاسی جلا تخازم دوسه سوریو به هفروش شتا پرس کن وانا جی ده پروگرام واد جاون تشتی پری گرانگ بوجی ön jibu İslam demokratik çava mestikin federasyonu kampanya kxal ser zamanı habû ez zamanı dayî kxe hildi berejim ön ve tikarin tengij me re vekin. Bero. İslama demokratik İslama ku dibin bandora tu kesî tu ideolojiyê tu tiştekî nîne. Ew ya ye. Gavaş xwe mer İslamê dinêre İslam bi her awayê xwe neweka ku vêga em dizanin newsa ye. İslam ji xwe mafê dibe mafê her kesî bide. Tedî min hucurat xwend ku Xwedê Teala insana cûr be cûr çêkiriye. Yani o hem ol hem gel. Cuda cuda çêkiriye. Xwedê Teala dibe min ku min bixwestaye ji xwe min ê we yek qewmekî çêkiraya. Yek ümmetekî min ê çêkiraya. Ev xwestina Xwedê ye. Inca em jî li ser vî bingehê ku dibe demokratik İslam yani di bandora tu iktidarekî, tu kesekî, tu ideolojikî de nema namîne wê nemîne em li pey wî şopêne. Em esasa me eviya ye. Inca ser ziman jî gava ji xwe meriv dîsa bingeha me goya çavkaniya me wê Qur'an be ez lê dinêrim li wê derkê di Rûm 22 de dibêje min ziman û renga li wê derkê jî dibe min cûr be cûr çêkiriye. Ev jî dibe ji ayetên min e. Nexwe ez kurmancim yê dinê Erebe, yê dinê Eceme, yê dinê İngilîze, yê dinê Tirke em her yek ji me ayetê Xwedê ne. Kes li ser kesî nikare zordarî bike, kes li ser kesî nikare neheqî bike û mafê êdinê çi hebe mafê min jî hewqas heye. Gere ez vîya hanê bizandim û ez ser vî esasê mafê xwe jî biparêzim û bixwazim jî. Ca federasyon jî
لێگە دوێ ئەو کێدا خەباتێ سەر زمان de xwe em jî buwan re duî koordinasyonê de ne me lê derê ji cîgirtiye bi taybetî me tiştek hêj nekiriye weka ku min got em 25 Aralıqê 2025 de ji xwe me kongra xwe çêkiriye lêbelê em jî duî koordinasyonê de ne û çi bar bikeve ser milê me emê jî wiyanê bînin cî inşallah. سپاس هەواڵێ پێروا ئەس دوو سوورێتین شتە پرسکم باندۆرا خەباتە وە bi civakên oliyan li herême li ser veguherînê civakê çi ye? Ya din jî deme bere li welat sivîl cuma hewin hûn jî li program hada ji me re behsa Kur'an û vaaz bi Kurdî dikin tu ve bikarî ji temaşvana me re tengê vekî. Belê belê Qur'ana Kurdî mealê wî ji xwe gere me wisa bêje Qur'ana ji xwe metna wî bi erebî ye ca mealê wî û wezê xwe xutbê xwe em bi Kurdî ji xwe dikin ew ka sivîl cuma jî ku we got ew ya jî ji xwe me li wê derkê kir hem ji bo rojavara jî qene ku were xuyanê jî me li wê derê kir û em xutbê xwe wezê xwe bi zimanê xwe dikin bi zimanê dayîkê îcab bike tedî binê zimanê Kurdî de zazakîye dinê ye her çi be bi zimanê dayîkê em ê xutbe wezê xwe bidin û em dîsa ayet ez dixwazim bibêjim İbrahîm çara de dibe me her pêxemberekî bi zimanê qewmê wî şand demek kî esas ew e kî meriv bi zimanê xwe bikar be îbadetê xwe taetê xwe jî bikar be bike İmam Henefî bi xwe jî gotiye bi zimanê dayîkê îbadet esas e gotiye İmam Henefî bi xwe jî ya gotiye êdî em jî li ben li ser vî esasê em zimanê xwe pêk tînin û em zimanê xwe xeber didin û ji xwe meriv medresê me alî me jî ku dinêre bi zimanê Kurdî perwerde bi zimanê Kurdî kirine karin bibêjin hem dengbêjê me hem van medresê me zimanê me kirine ku heya vêge jî hatiye hinek bandora her du awa jî her duka jî heye serî em spasiya xwe dikin ji wan re çünkü medresê me heqîqeten alimê me tev bi zimanê Kurdî ewkê xwe didan dersê xwe dersê didan vêgê hêdî hêdî belkî goriya be nizanim lêbelê bi Kurdî bû û dengbêjê me jî spasiya xwe ji wan re jî dikin zimanê me ew parastine heqîqeten çünkü zimanê me pir asîmele hatiye kirine pir serî tişt hatine kirine hêjê jî tedî em perwerde nikarin bibînin bi zimanê xwe em serî mücadele xwe dikin hêjê jî باشه از پرسکه دنج دو پرسم ام توپ کنی تگاویت دقالا پیاما مدینه کر ده پیاما مدینه دا براتیا گلان جهیه تکاری و تنگج مروکی براتیا گلان بله دوی درکش خو گاوا کمرو لید نیره ya usa min go gelo kaç kal weder ke tiştê usa ê bi balkêş çi ye gava dilê jî ku min ji mert tedî edalet ku got gava edalet hebe ji xwe gere mafê çi gel be çi ol be were dayînê edalet eviya ye û edalet li wê derkê el edil derbastı be û gelek ayetan de Xwedê Teala li ser edaletê ser dadmendiyê disekine edalet wek hevbûnê jî bi xwe re tîne edalet heq hiqûqê jî tîne bi xwe re ince di Medîne di peymana Medînê de wesîqa Medînê de ev yehanê tê gotin û li wê derkê dibe gava ku mesela hêriş hate kirinê dibe em ê bibin yek binêre yekbûn dîse dibe her kesû wê dînê xwe bimeşîne
زمانê xwe wê ew bi xwe bike. Ne ku yek zimanekî, yek dînekî, yek mezhebekî tiştek wisa nîne. Herkes Evet. serbest e. Ev vê hanê dibînin di peymana Medînê de. Li Rojava jî tiştek wisa hate avakirinê ku înşallah ev gengeşiya hanê serî rabe û ev mînaka sözleşma Medînê, vesîqa Medînê û ew jiyana ku li vê gel Rojavayê ku Ereb e, Dürz ye, Sunî ye, Şîî ye, her kî hebe bi hevdûre jiyan dikin. Dikaribûn jiyan bikirana ne wisa demekî meriv dikare vî tiştê bike. Her çixa tedî cudayî heye, meriv dibe gelo wê meriv çawa anayasa wî çêkin, çawa em ê wî civakê ava bikin. Gava ku meriv li serî xebitî, gava meriv bixwaze wê meriv bike. Mînak pir hene ji meriv re. Em jî vîya hanê dibînin di sözleşma Medînê de jî û li Rojava jî. Ez wek hev dibînim. Rana jî. Pirsa dayî ez dixwazim bipirsim piştî wê jî ez dixwazim gotinê wê dawî ji heynin bangawaziyê xwe jî bikin. Divê terawî ji jinan re neferzin. Ez dixwazim tu hinek ve şîrove bigî yani ferz e neferz e yani lazim e herin nerin dikarî bi kirtasî ji me re vê jî zelal bikî piştî wê jî em xatir xebxwaz. Tamam. Belê terawîh ji xwe gava meriv lê dinêre wextê dema Resûlê Xwedê de aslında terawîh wisa bi cemaet nehatiye kirinê. Her yek li cîkî terawîh jî mana nafîle ku dibêjin yani ekstradan li mêjekî ye. Belê. Wext inca peyda vîya hanê rabûne her yekî kolcîkî koşekî li mêj kirinê gotine em bi hevdûre li mêj kin. O dîsa em dema pêxember ku dinêrin jin li camiyê li mêj çûne li mêja înê jî, li mêja îdê jî, li mêjê dinê jî li wê derkê hebûne. Nehatine dûr kirin. Mîna vêge ku dibêjin nên camiyê, nên li mala xwe bikin, li mal jî têr nake, herin oda xwe rûniştinê bikin ji we re daha bi xêr e dibêjin. Wisa jinan ji civakê dûr dikin. Em hêja em wî mafê ku 1400 sal berê Xwedê daye me û Resûlê Xwedê pêk hanîtiye em wî mafê xwe em hêjê jî nizanin. Em li ser wî mafê xwe em hêjê jî em mücadele dikin. Yani ku ejmêra re ferz be, jina re jî ferz e. Kî ferz nîne ji xwe sunnet e, ku mêr herin jin jî dikarin herin. Yani jin nikarin herin camiyê diye tiştek tune ye. Ev ya kesîne yani. Qet'î tiştekî ye. Belê. Micarekî hat zelal kirin. Ji bo vê gelek nîqaş ez dibîzim min xwast milleteke divê de pirs hêne di serî wan de zelal bibe. Gelek spas. Gotinê tê dawî jî ez dixwazim bangawazî fitra zekarê bikî bedinekê piştî wê jî em xatir xebxwazin. Belê. Fitra û zekat em ê bidin pêşî nêzî me kî hebe. Dost û aqrebayê me, cîranê me, kî hebe em ê pêşî bidin wî. û em li gorî jiyana xwe, jiyana me dewlemend em dewlemend bin yani zengîn bin, em ê li gorî wî bidin. Halê me normal be, em ê li wî gorê bidin. Ev ya hanê jî di ayeta de jî vîya dibêje û Resûlê Xwedê jî vîya dibêje. Ev ya hanê kesîn tiştekî ye. Însan li gorî jiyana xwe gere fitra û zekat û fidye û sedeqê xwe bide. û di ayetê de dibêje dibê ew tiştê ku hûn didin hûn pê qayîl nînin hûn aslında wî layiqê xwe nabînin ku hûn rabin bidin dibê ew nayê qebûl kirin jî. Ew ya jî di ayetê de dibêje. Di ayetek dinê de jî dibê gava ku we sedeqeyê xwe da, fitrê xwe yan zekatê xwe tiştê xwe we da, wî tiştê hanê sed serê wan nexwin û nebêjin va me da we û
دایم بیرا وان خستن یان جی وان پچوک دیتن دبێ ڤیا هانێژی نەکن ژوە نای قبولکردن دەبێژە گاوا کۆون وسا بکن دەبێ کۆون وسا بکن قەنەتن چێترە دەبێژە ئاەتێدا عینی وەها سەنەت تشتێکی دەبێژە ئاەت وسا ئەو ئاەتانێ خۆشان بدەچە ڤیانێژی مخواست ئەس ببێژم تشتێک و ئەم لایقێ خۆ دبینن ئۆلگۆری ژیانا خوێ ژیانا مە کۆ خۆش بە ئەم چ دخۆن چڤە دخۆن لوی گۆریان بدن و tiştek em layıkê xwe dibînin û em serê wan a mînakeviran serê wan nexin û nebêjin va me dawe û serserê wan wî ewkê jî amirtiyê jî nekin. Ez Gelek dixwazim spas bibêjim. bu tevlîbûna te ve mesajê te qîmet. Belê. Hêvîdarim em ê rojekê din bernameyên xweş bi hev re çê bikin. Gelek spas ve İnşallah. mesajê te qîmet jî. Ez spas dikim ji bo were ku we gazê bikir û serkeftin ji were dixwazim. Gelek spas. Ez dixwazim heval Mehmet tu jî tiştekî îlave bikî ya ji xatirî xwe bixwazî em bername xwe dawî bînî. Erê jî ji Bernamekî hevala serkeftibû gelek spas. Tu jî serkeftibûyî. Herê baş e. Programeke xweş bû bi aheng û reng bû. Ji bo tevlebûnê hevala ez spas dikim. Ez hêvîdarim temaşvara me jî bi kêfekî bi coşekî temaşa kirin. Pir têr bû ez spas dikim. Heta bernameyekê din bimînin xêr xweşiyê da bi xatirê we şev baş. Şev baş bibînin xêr û xweşiyê de.